Şirket tune bûn. Yanî meşa gêrîkê wê kasêtek bigaştayekî nizanîbû a kê ye. Eno wela va kasêtek ji min re hatiye. Qaşilê wê ser wê çûye. Wela yekî bigota wela viya Mehmûd Ezîz e. Bi vî şiklî min dikaribêm her çar parçeyê Kurdistanê wê çaxê ji 69 heta 79 min nas kirin. Tevga elam tune bû û fedayiyat tune bû, tiştek tune bû, me ev kar kir. Ji sala 85 heta 95 me firqe û koma xwe me wek dêst yanî berdewam kir. Wê çaxê di heştê di 94a de Şêrîvan hat cem me, Şêrîvana Kurdî hat cem me, me jê re kasêtek tomar kir bo koma xwe re. Li li ecîzê me dinerî rebenê û li li têlkê me dinerî me mikrofon bi têlika girê dane ecêmayî ma û va kav çawan tomar dikin. Wê çaxê Ebû Zêd jî alîkariya me dikir û Hemîd Silêman û me yanî komeke me ji xwe re çêkir û Serêkaniyê re û tim me dixwest em berdewam bikin û em pêşxînin. Ve kasêta wê gelekî yanî necihî. Tevî hawî jî ew kasê dernexist. Kom nema meşiya ew alî yanî ew imkaniyat cem me tune bû û meselen komekê çêke tê şeva çêke Kurd istiwab nakin û tu mes 10-12 aleta tu derxî ser mesrehekê û tu para derxî û tu vê komê pê xwedî bike cem me pir zehmet bû. Mecbûr wê ev kom wê ji hev bikeve yanî. Koma Buhar li Serêkaniyê di rewşeke pir teng de xebata xwe yî musîqî dike. Ji bilî astengiyên teknîkî yên tomarkirinê û rewşa endamên wê yên li her çar aliyên dunyayê li derfetên xwe yê aborî digerin. Koma Buhar, cihê Bexdê û Beyrûtê li ba Mehmûd Ezîz Şakir digirin. Piştî wê min sala 94a min kasêta Yara Zor ji wan derxist. Wê çaxê ca şirket ma carê stran navê ê mutrib navê ê gotin çêkirinê ê awaz çêkirin ma ca gişt tê nivîsandin ma îcarê hunermend digê mafê xwe îca tê zanin û ev hunermend ev kasê çêkirî filan û jêr mesela awaz çêkir filan jêr gotin çêkirin. Ne wek berê fewda û kê stran kê bistira digo walla filan û kasê dik derxist. Ne wa bû. Ji 94a û pê ve yanî şirket ma yanî her tişt tê tomarkirin, her tişt heqê her kişt mafê wî wan danabe. Bi vê komê re Mehmûd Ezîz Şakir albomên xwe yên di vê demê de tomar dike. Lê di bajarekî piçûk weke Serêkaniyê Mehmûd Ezîz Şakir dikeve di rewşeke xirab de. Ji bilî astengiyên aborî û jiyanî Mehmûd Ezîz Şakir dûrî paytextê ku wê himbêz kirî dikeve. Lê di vê demê bi xwe de astengî dibe sedema serkeftineke pir mezin bi tomarkirina alboma xwe yî zêrîn Yara Zor Ciwan. Dibiskên te zor ciwan li ser dîman dikin sema Guriftarê te me îroj ji ber wan min aqil nema. Dina pîlîn di çavên te min nas nema. Xwe winda kir. Dina pîlîn Yani te ji mamoste Ehmed Elî Şakir yani dor sê stranî çêkiriye. Jê çel. Gotinê ê xeynî wî ne û 300 ê wî ne. Yanî gotin meselen ê Tîrêj çêkiriye, Cegerxwîn çêkiriye, ê Mehmûd Barazî çêkiriye, ê Deham Ebdulfettah çêkiriye. Gelek şuera ê şuerê wan yanî dibê bes têkev serê mamoste Hemd Ezîz Şakir ji wan re awazê dît ser nekev serê wî ew ji xwe gotinê çêdike û awazê çêdike. Yanî çend stran vanê ê ketine serê wî û çend stran min jî kê me çêkirin ê Hemîd Qado, ê Mehmûd Barazî ev şuerayê vanê me ê yanî ê nuh tên. 10-15 awaz min jî çêkirin lê ev ya pirtiya nake ji hunermend kîrê ku çel sala berdewam bike divê kanîk li pêyî bû ku mamoste Hemid Ezîz Şakir. Gulînar, te berda dilê min ar Gulînar, ez bo te bûm dil û har Gulînar, te berda dilê min ar Gulînar, ez bo te bûm dil û har. Ez çûm civata gulan min te gul dî Wextena van sor gulan me qet nedît Ez çûm civata gulan min te gul dî Wextena van sor gulan me qet nedît Dilê dajote evîn girtî bote Dilê dajote evîn girtî bote Çavêm hatiya bar Gulînar. Wê Kurd hergav bênin bîra xwe.